Îşev ji bona Rojava em dengê xwe bidin, em ê bi ereban, kornan, em ê nav şehîd de bigerin. Tamam? Êvarî 80 belke bi malê xwe rayê pencera xwe odem jê bikin. Em diherin heya me. Em digerin, nanan digerin. Êvar saet 8 de. Êvarê em ê bi erebê xwe ji bona Rojava deng derxînin 80 de. Tamam. Sibê jî em ê herin konser. Çawa li baş in? Êvarê li malê saet 80 deng derxînin. Bi balkonan, bi lambayan deng derxînin em dengê xwe didin Rojava. Îro em dibêjin Rojava çi ye em jî ew in. Lazim e ki em dengê xwe bilind bikin. Li mala bi elektrîkê, bi pencereyan û li bajar jî bi erebeyan, bi korneyan em ê dengê xwe bidin Rojava. Îro roj roja sekinandinê nine, îro roj bêdengî nine. Lazim e ki em dengê xwe bigihîjinin Qamişlo, bigihîjinin Kobanî, bigihîjinin Rojavayî tevahî. Îro Kobanî bin çeperê de ye, îro Kobanî dixwazin bixînin, lê lazim e ki gelê Bakur, gelê Nuseybînê xwedî derdikeve. Êvarê saet 8an de em ê li petrola Barişê ji bi erebê xwe em ê tura dengê Rojavayê bikin. Em dixwazin ji Nuseybînê bi erebê xwe, bi tililiyê xwe, bi korneyê xwe dengê xwe bigihîjinin Rojava, dengê xwe bigihîjinin Qamişlo, dengê xwe bigihîjinin azadiya wê rê tê kirin. Em ê îro saet 8an de li petrolê top bibin û hemû Nuseybînê em ê bigerin û dengê xwe bilind bikin. Ê malan de jî bi elektrîkan, bi deng derxistinê em dengê xwe bigihîjînin Rojava. Îna Rojava qetlîam berdewam e. Îna Rojava tehlîke mezin e. Îna Rojava dixwazin wêrê azadiyê bifetisînin. Lazim e gelê me jî baldar be û dengê xwe, guhê xwe bigihîjînin Rojava. Em benda werin, hûn jî baldar bin. Sibê jî em ê herin konserê ji bona meşê. Em jî bi rojayê li Nisêbînê û li hemû bajarê Kurdistanê çalakî pêş dikevin. Îşev jî saet di 8an de li Nisêbîna wê konvoyek çêbibe. Ji saet 8an li Barış Petrolê wê dest pê bike. Kesên ku erebê wan hene, derfetê wan hene, em rica dikin ku tevlî konvoyê bibin. Yê ku li malê ne jî bila ji malê dengê xwe derbixin. Îro roj roja ku em li Rojava xwedî derkevin, roj roja ku em dengê xwe bigihîn Rojavayê Kurdistanê, li nirxên Kurd û Kurdewariyê xwedî derkevin. Xatirê we.